Di yekîvanê de radiwestim, bizanim ev hêrişa hatiye kirin, ev pêngavên ku heta niha hatine havêtin heta çendê cidî ne. Mumkin e ji axiftinê em derbasî praktîkê bibin. Iraq êdî bi ekt bi praktîk pêngavekê li dijî Tirkiyê pavêje li ser astê siyasî, serbazî heta bazirganî. Her çiqas li ser astê Wezareta Derve ya Tirkiyê dibêjîtin ev hêriş me encam nedaye, ev e destê PKK'ê tê de ye, ev ne karê polîs û cendirmeyên me ye, daxwaz ji Iraqê kiriye ku bi hemahengî digel wan kar bikin ji bo eşkerakirina rastiyan. Lê qada giştî ya Iraqê her wiha li ser astê siyasî jî vê daxuyaniya Wezareta Derve ya Tirkiyê qebûl nakin dibêjin, bawer jî nakin dibêjin li gorî lêkolînên wan yên destpêkî diyar bûye ku ev hêriş ji aliyê Tirkiyê ve hatiye kirin û sivîl bûne armanc. Mêvanekê min heye zêdetir ji wî dipirsim eger mêvanê min amade bîtin. Belê. Baş e eger dengên bê tewan gelek bi xêr hatine Kurdistan 24 bizanim hûn vê hêrişa Tirkiyê çawa dinirxînin? Yanî ev daxuyaniyên li ser astê Wezareta Derve, li ser astê hikûmet, li ser astê serbazî tên, mumkin e derbasî praktîkê bibin yan jî ev daxuyaniya herî dawî ya Wezareta Derve ya Tirkiyê dayî hêjayî Yûsif dê bikaribîtin hindekî rewşê hêwir biket, aram biketin? Silav û rêz bo te xwişka Îman û bo hemî bînera li pêşekiyê serxweşiyê û daxwaza biheştê bo her neh şehîdêt rûydana yan karesata duhî dikeyn û daxwaza şîfayê bo her 26 birîndara dikeyne ve. Bêguman ev rûydana li duhî çêbûyî mirov şê dibêjîtin sê alî tê de tometbar in, sê aliya guneh heye, sûcê wan heye. Ya êkê dewleta Iraqê ye, bîra xwe bîne ve her sala 1984 ê ke îtifaqa emnî digel Tirkiye hatiye girêdan bo tepaserkirina kêşa Kurdî ke mecal daye Tirkiye bihêt operasyonê leşkerî li Başûrê Kurdistanê biket, bedaxewe û mixabinî ve piştî rûxanê rejêma Be'es û di Iraqa nî de Nûrî Malikî di ser demê wî de dîsa ev îtifaqiye nî kir. Sala 2017 wek dijayetiyek bo referandûmê dîsa serdemê Heyder Ebadî dîsa berfiretir û îmtiyazatê pitir dane Tirkiya ke ev wek bêjin îtifaqiye dîsa nî kire ve herwesa pkk wek hêzeka çekdar a girêdayî bi sinûrê dewleta Tirkiya û Bakurê Kurdistanê ev dike Çi bi zanebûn yan nezanebûn bi rastî wek ser şêwanekê ya heyû gorepana xebata xwe ya hêla yo ev dike welatê me, gundê me, sinûrê me kiriye saha şerê xwe digel Tirkiya û herwesa Tirkiya ke dewleteke ca hindê bêhtin bi aştiyane kêşa hawwelatiyê xwe çareser biket, kêşa xwe ya çekdarî digel grûpekê ke hawwelatiyê wê neçareser biketin bi tumuhat û temakariyê mêjoyî ev dike van operasyonê leşkerî derketin. Anku her sê alî ev dike sûcbar in bi rastî. Giring bû te got bi zanabûn yan bi zanabûn êdî ev hêriş hatiye kirin. Lê Wezareta Derve ya Tirkiyê dibêjîtin em nînîn. Eger hat û ew bêjin em nînin li gorî lêkolînên ku serbazî hatine kirin ji aliyê Iraqê dibêjin ew in. Eger ew bêjin em nînîn Tirkiya dê rakêşîte nav qerebûyên madiyên ji bo van qurbaniyan. Çima demil dest Tirkiye dibêjît em nînîn? Erê eger wiha ye çima ew lêkolînên serbazên Iraqî û wefdê wan yê serbazî kirî çima dibêjin ew in? Ew lijna teknîkî ya çi Wezareta Dîfaa Iraqê û ya Wezareta Pêşmerge ke duhî beyannamet êkê derê xistîn diyar dikin ke ev qesfe li hudûdan hatiye. Weka dî Tirkî daxwaza lijna hevbeş diketin ke bêtin digel aliyê Iraqê vê danûstanê bike lê daîmen em bînîn her wextekê ev çend sal e Herêma Kurdistanê ke dibêjî Tirkiya van operasyonêt leşkerî bi naheq li Başûrê Kurdistanê diket bi dehan caran hewelatiyêt me yê sivîl li Başûrê Kurdistanê bûyne qurbanî û hemî cara jî Tirkiya înkar kiriye. kiriye ve. Tunê eve yeke Tirkiya dixwazî çike dizanî çend ji aliyê yasa nêvdewletî ve çend karesateka mezin e, çend şaşiyeka mezin e ke tûşbûyî cihêt medenî, cihêt sivîl, cihêt geştyarî dikete armanc. Mafê Tirkiya nîne bi vî awayî van topbarana biket. Li gor boçûnêt min eger skalaya Iraqê ya rişt bît wekî beyannama çi civata Êmnahiyê Iraqê çi wek beyannama Serokwezîrên Iraqê li civata Êmnahiyê biketin dê Tirkî tûşî hem tewîzê hem daxwaza lêborînê û hem givaştinê di nîvdewletê li gor yasa nîvdewletê diketin ve. Ev ca bi awayekî giştî divêt Iraq jî êdî bihête ser hişê xwe bi rastî. Ev grûpê çekdarê neyasayî nabît teamuleka banek û dûhewa biketin. Ji aliyekê ve bihêtin wek bêjin va îtfaqiyatê emnî gel Tirkiya biketin û ev karesatê wisa ji bîr bike. Li aliyekê ve li Şingalê û deverên dîtir evê grûpa ke imtidada wê ye çi li sinûrê Herêma Kurdistanê cihê dîtir wek aliyê xwe yê çekdar hesab biket û mûçeyê bidetê û nehêlît îtfaqiyatê emnî mabeyna iqlîmê û û Bexda cîbecî Baş e hêjayê Yûsif ya pirsa sereke ew e êdî ev dem ew dem e yê yekgirtina Iraqê bi hemû hêz û aliyan ve û xastekên cadeya Iraqê bihêne cêbecêkirin. Hemû hêzên ne şer'î di serê wan de yên Îran û Tirkiyê ji Iraqê bihêne derxistin. Ew daxwazên ku Muqteda Sedr rêz kirîn di vê demê de qabilî cêbecêkirinê ne digel cadeya Iraqê. Maweyê çendîn sala ye Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwazê ji Iraqê diket serwerî û siyada xwe biparêzît, iqlîma Kurdistanê wek beşek ji axa xwe hesab biketin. Ev zêdekarî û zêdepêngaviyê Tirkiye û Îranê û ev grûpê çekdarê wekî pkk bi zêdegavî ser serweriya Iraqê hesab biket. Herêma Kurdistanê jî heta di beyanname duhî ya çi baregayê Barzanî, cenabê Serokê û çi ya Serokatiya Herêmê û çi ya Serokatiya Hikûmetê bi rastî derbirînê vê dikin ke Herêma Kurdistanê vê daxwazê dike ke Iraq bêt ew erkê destûrê herdemiyê Iraqê sala 2005 ê xistîne ser milê desthiladaret Iraqê cîbecî biketin. Dem yê hatî pêngava êkê Iraq pêdaçûnekêt evan rêkeftinat êmnahiyê sala 84ê, salê 2012, sala 2017 xwe gel Tirkiya biketin. Lê tu behsa tu behsa pêdaçûnê bi van rêkeftinên emniyên sala 84 heta nû ket key di demekî de ku Wezareta Derve ya Tirkiya dibêjîtin em destûrê ji hîç aliyekî wernagirîn bo encamdana operasyonê ne li Iraq û ne li Sûriyê li dijî PKK. Ev tê çi wateyê? Anku dan nepêdan hesab nekirin. Ev zêdegaviya Tirkî siyasa nîvdewletî diketin. Zêdegaviya siyasa nîvdewletî eger Iraqa rişt bîtin ev dike bi êkgirtina hemî aliyê siyasiyet Iraqê ke bi rastî şeqamê Iraqê cihê digel de Tirkî wî wextî neşêtin zêdetir van zêdegaviya biketin bi rastî. Iraqê ev mafê daye Tirkî û Iraqa teamuleka xêr mubaşir gel hindek aliyê çekdar diket û Tirkiye jî tumuhatê teyne em hemî dizanîn temakariya heye tumuhatê tey û ya dî firseyê bo Tirkî demê Iraq xudan siyade endama civata wekî bêje endama Neteweyên Yekgirtî wextê ew teamuleka banek û duhewa û ya izdewaciyetê digel Herêma Kurdistanê û sinûrê Iraqê diketin bi rastî nek Tirkiye sibehî dewleteka dî û grûpê diyê çekdar jî dê ve tecawuzê ken û ji hemiyê jî muhîmtir bi rastî ev weke Herêma Kurdistanê take çirîsk û asû ye bo hemî netewa Kurd take ruqa cografiyeke danpêdaneka nîvdewletî û iqlîmî heye ve pkk wek grûpeka Kurdî divêt êdî tê bigehîtin êdî ew neşêtin Herêma Kurdistanê bikete saha xwe êdî ew divêre grûpeka xaricî yasayê ye û her pêngaveka wê dê zerbeyeka mezin bîtin bo qeziya Kurdî li her çar parçeyên Kurdistanê. Divê şerê xwe bete nav saha xwe ya siruştî de. Temam. Çavderê siyasî hêja Yûsif Sabrî Lêrweyî ji Duhokê tu her hebî dem baş.